ser riya gundê Xaltan e ku 10 kîlometr dûrî rojhilatî navenda bajarê Efrînê dikeve. Ev gund di demên cuda de rastî topbarana balafir û mûşekên artêşa Tirk û komên girêdayî wê hatiye. Gundê Xalta yê 10 kîlometr dûrî bajarê Efrînê rastî topbaraneke dijwar ji aliyê balafirên Tirk ve hat. Gundê Xalta niha bi temamî hatiye wêrankirin û ti jiyan tê de nemaye. Rûxandina avahiya şêwazê ku pê hatine rûxandin diyar dike ku ne tenê medfeî li vir hatiye armanckirin yan jî medfeîyê ev gund armanc kiriye lê ziyana gihandiye gund di encama topbarana ku bi balafirên li ser vî gundî çêbûye. Wekî ku dîmen jî xuya dike di encama dema ku gund piştî hatiye topbarankirin xelkê devera xwe dev jê berdayî gundê xwe dev jê berdayî çûye sewalê wan li şûn wan wan e û bîne qurbaniya êrişê ku li ser gunda hatiye. Ev dîmen jî dîmenê ciheyê ku gundiyên Xalta pê sewalên xwe debar dikirin ta kêliya derbasbûna me yê gundê Xalta hîne jî dişewite di encama armanckirina vî gundî de. Xelkê gundê Xalta ku ji her du pêkhateyên Kurd û Ereb in, bi çandin û xwedîkirina sewalan debara jiyana xwe dikirin. Di topbaranê de sewal û alavên wan yên çandinê jî wêran bûne. Diyar dike ku patoza gundiyên û xelkê gundê Xalta di çinîna genim de bi kar danî, ew jî bi temamî hatiye rûxandin. Li vê derê gundek hebû tê de bêtir ji 20 malbatan jiyan dikir. Xewnên wan hebûn û hêviyên wan jî hebûn. Zarok li derdoran dilîstin, dayikan xwarin amade dikir. Lê belê balafirên şer yên artêşa Tirk her tişt wêran kirin û jiyan jî li vî gundî qir kir. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.